600 000 salan. Wan Egîda wan Ferhata dîsa hevalan. Hatin qehremanê rê 600 000 salan. Wan Harûna wan Egîdan Gurbeteliyan. Wan aşîtî daniye li nava gelane. Dilçakî û çalakî û cangorî Egîdî û serkeftî bi hêzatî. Sondame, sondame, axa me. Sondame, sondame, axa me. ئێوە گوێبیستی ڕادیۆی دەنگی گەل دەبن. Ji navenda nûçeyan Radyoya Dengê Gel roj baş gudan hêja îro çarê çile 2024 pêncşeme li Brukselê saet 14 li Amedê jî saet 16 ye. Em ê nûçeyê vê dawiyê pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Siyasetmedarê Kurd Ahmet Türk diyar kir ku tecrîda li ser Rêber Apo rê li ber mezinbûna êşan vedike. Siyasetmedarê Kurd Ahmet Türk ji Ajansa Mezopotamyê re axivî. Bi bîr xist ku ji bo hevdîtina sisiyê çileyê 2013 a li Girava Îmraliyê amadekarî hatibûn kirin û got me li Meclîsê bi Erdogan re hevdîtin kiribû, gotibû ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurd ew ê gavên girîng bavêje. Piştre jî agahî dan ku em dikarin biçin Girava Îmraliyê. Di hevdîtinê de Birêz Ocalan got, Ev demeke dirêj e em hevdîtinan dikin, di dawiya dawî de destpêka pêvajoyeke nû ye û divê mirov vê baş binirxîne. Ji xwe dema me şer dikir jî me ji bo aştiyê şer dikir. Ahmet Turk bi domdarî got, Demeke kin piştî vê hevdîtinê nehê çileyê 2013 êrîşa li Parîsê çêbû. Heke hûn maf, hiqûq, ziman, çand û hebûna gelekî ranagirin, wê demê hûn nikarin pirsgirêkê çareser bikin. Ne desthilat ne jî muxalefet dema mijar bû meseleya Kurd, hestên wan ên nijadperest derdiketin pêş. Siyasetmedarê Kurd polîtîkaya dewletê ya niha jî wekî tevahiya destkeftên gelê Kurd ji holê radike, destnîşan kir û got di têkoşîna demokrasî, edalet û wekheviyê de bedelên giran tên dayîn lê daxwazên gel ji holê ranabin. Îzzet Karadağ got desthilatdarî dixwaze bi şer pirsgirêkê bitepisîne. Endamê Meclîsa Rêveberiya DBP'ê Îzzet Karadağ Janafê re axivî got desthilatdarî AKP-MHP dixwaze bi şer pirsgirêka Kurd bitepisîne, şer pirsgirêkan safî nake û êrîşên li ser Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê jî encamê nadin. Ji ber ku pirsgirêka Kurd bi muxalefetên wê re li ser zemîna demokratîk çareser nakin, Tirkiye ketiye nava krîzên mezin û her diçe mezintir jî dibin. Karadağ da zanîn ku israra di şer de zemîna siyasetê xitimandiye. Got eger guh bide bidana bangên siyasetmedarên demokratîk hingî wê şer rawestiya û mirov jî nayên kuştin. Yekane riya çareseriyê jî pirsgirêke Pêvajoya danûstandina bi muxataban re ye. Ji bo pêşeroja demokratîk rêyeke din nîne. Şer çareserî nîne û ev rê gelek caran hatiye ceribandin. Divê desthilatdariya AKP-MHP israra di şer de êdî terk bikin. Dahatûya Tirkiyê tev li ser şer tê xerckirin. Sed sal in siyaseta nijadperestiyê, siyaseta înkar û tunekirinê tê meşandin û encam nehat bidestxistin. Riya rizgariya ji vê siyaseta şaş, çareseriya demokratîk e. Îzzet Karadağ di dawî de got di pêvajoya hilbijartinên herêmî de AKP-MHP operasyona berfireh a dijwar kir. Ev israra di şer de Tirkiye ber bi têkçûnê ve dibe. Heta kengî wê li mirinan li siyasetê bikin. Em dixwazin ku pêşî li pêvajoya danûstandinan bê vekirin û tecrîda li ser Rêber Abdullah Ocalan bê rakirin û hevdîtin bên destpêkirin. Têkildarî neh wekîlên Wekîlan fezeke dan Meclîsa Tirk. Fezeke li hember çar wekîlên dem Partî, çar wekîlên CHP û wekîleke Tipê. hatin amadekirin û ji aliyê Serokatiya Meclîsê ve radestî Komîsyona Destûra Bingehîn hat kirin. Wekîlên ku fezleke li dijî wan hatine amadekirin ev in, Parlamentera Mêrdînê ya dem Partî Salîha Aydenîz, Parlamentera Îzmîrê Burcu Gul Çubuk, Parlamenterê Agirî Sirri Sakix, Parlamentera Stenbolê Kezîban Konukçu Kök û Parlamentera Stenbolê ya Tîpê Salîha Sera Kadigîl. Parlamenterên CHP'ê Mahmût Tanal, Gökçe Gökçen, Ayhan Barut û Melîh Merîç. Jinên Betîsî ji bo tecrîda li Îmraliyê gotin, Tecrîd ne tenê li ser Rêber Apo, li ser hemû civakê ye. Ji bo çareseriya meseleya Kurd divê tecrîd rabe. Bêdengî tecrîdê ranake, ji ber wê pêwîst e her kes dengê xwe li hember bilind bike. Ne zulm e, zorî ye, bindestî ye. Yanî tiştekî wiha tu derî de tune ne. Yanî tecrîda hanê ne welatê Tirkan de, ne yê Kurdan de, ne yê yabanciyan de, ne yê tu dewletê de tiştekî wiha tune. Ew ê Tirkan de heye û tê çangî re be em nizanin. Wisa dike Kurd sernekeve. Yanî ev tecrîda hanê li ser girtîgehan, li ser serokatiyê tenê nine, ser Kurda tamamîlen ser Kurda ye. Dixwazin ku Kurdan temama tine bike. Mixabin nikarin ku yekîtiya me Kurda jî çêbe nikarin. Hetanî yekîtiya me Kurda jî çênebe em bi ser nakevin wê jî em bizanin. Qet xwe ne nexweşa me tê em dixwazin zûtir rabî bila xwe ji wan maf nebe. Em jî bizanin dijmin jî bizanî. Her tişt destê serok de ye. Ku ew tecrîd ser serok re bî her tengasî zî radibî ji ortê. Û yê yekîtî dixwazin ji bo me hemiye serkeftin. Ev tiştekî xeterî ye, heqaret e. Yani tiştekî irqî yanî edaletê ye. Gelekî ew zincîrê ewî zincîrî bête şikînandin. Ew zindî bê şikînandin zarê me hemî di aştiq greviyê de ne, di heps û zindanan de aştiq grevî de ne. Gerek e em hemî her kes lê xweyî derkeve em vî zincîrî bişkînin serokatiya xwe jî zarê xwe jî em ji vî qasî de xilas bikin. Wextê ku bê berdan wê gelê Kurd hemî bê berdan. Wê gelê Kurd hemî bê azadkirin, bê serbestkirin. Em ji ber wê dixwazin çiqah Girtiyê siyasî yê zindanan heye hemî bê te berdan. Salê carkî genel af lê dide çima ê me lê nade? Sebeb çi ye? Xeleve dibêje em însanekî misilman in. Misilmanantî kesinlikle tiştekî wisa tune. Kitêba Xwedayî jî dije misilmantî jî dibêje gerek e meriv ji însanekî ku însan heqleriya wî hebe, Meriv nexta astengiyê de. Serokê me xistiye astengiyê de. Eva çend sal e? Eva bî paz 25 sal e. 25 sal e. Serokê me biriye xistiye zindanê de. Medyaya şerê taybet a Tirk car di nûçeya lezgîn a dere û parve kir. Medya şerê taybet ya desthilatdariya AKP'ê bi nûçeyeke lezgîn ya tijî derew ragihand ku MITê li Herêma Federe ya Kurdistanê li bajarê Silêmanî operasyoneke nuqteyî pêk aniye û endamê YRK'ê Sadiq Şêx Ehmed jiyana xwe ji dest daye. Di heman nûçeyê de dihat gotin ku gerîla Ehmed ji bo çalakiyê bike di nava haziriyan de bû. Balkêş e ku gerîlayê Yekîneyên Parastina Rojhilatê Kurdistan YRK'ê Sadiq Şêx Ehmed di sisiyê Kanûnê de di encama êrîşa hewayî de Li herêma Pêncewîn şehîd bûbû. Ajansa Nûçeyan ANF'ê jî di 24 ê Kanûna 2023 de ragihandibû ku di êrîşa hewayî de tevî Şêx Ehmed, Fermandara Hêzên Parastina Jin ya HPJ'ê Zeynep Êwar Aryen Arî jî şehîd ketiye. Di heman rojê de li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê jî koneya şînê hatibû vedan. Medya şerê taybet ya AKP-MHP ji bo gerîlayê HPG'ê Erdînç Balcal jî ku di dehê Adara 2023 de şehîd ket, Di 15 Kanûnê de hatibû parvekirin, nûçeyeke lezgîn parve kir û raya giştî xapand. Medya şerê taybet ji bo gerîla Mehmet Şefa jî ku du sal berê şehîd bûbû, nûçeya lezgîn ragihandibû ku ew di 26 Kanûna 2023 de hatiye berterefkirin. Gerîla Abdulmutalîp Doğrucu jî di dehê Adara 2023 de şehîd ketibû. Medya şerê taybet jî şehadeta Doğrucu di dudê çileyê de wekî deqeya dawiyê ragihandibû. Li Amedê pêşangeha Panoramaya Serhildana Jinan vebû wêneyên jinên şehîdên Silopya û Parîsê li ba hev danîn. Bi pêşengiya Tevgera Jinên Azad TJA li Navenda Çanda Dîcle Firat a li Amedê bi dirûşma Ji doh heta îro panoramaya ked û serhildana jinan, Jin Jiyan Azadî pêşangeha wêneyan hat lidarxistin. Di pêşangehê de pankarta Jin Jiyan Azadî jî hate daliqandin. Wêneyên jinên têkoşer ku li Parîs, Silopya hatin qetilkirin û jinên ku di zindanê de ne di pêşangehê de têne pêşandan. Parlamentera Partiya Wekhevî û Demokrasiya Gelan, dem Partiya Adalet Kaya, Hevseroka Partiya Herêmên Demokratîk a Amedê Sultaniya Ray, Meclîsa Jinan a DBP'ê, Komeleya Jinan ya Roza û gelek kes tevlî pêşangehê bûn. Axaftina vekirina pêşangehê Parlamentera dem Partî Adalet kir û got, Bi taybet di deh salên dawî de sûcên li ser navê dewletê hatin kirin hene. Gelek hevalên me ji ber qirkirina siyasî di girtîgehan de ne, berê xwe didin jinên siyasetmedar ê û aktîvîst. Lê belê jin pêşengiya têkoşînê dikin û kevnê şopiyeke têkoşîna jinan berdewam dike. DFG di got di sala 2023 de 280 rojnamevan 821 caran derketin pêşberî dadgeriyê. Komeleya Rojnamegeran ya Dîcle Firat, DFG, çaremîn salvegera damezrandina xwe li avahiya xwe ya Ofîsa Amedê ya bajarê nû ya Amedê bi daxuyaniyekê pîroz kir. DFG di heman demê de rapora binpêkirina mafên rojnamevanan ya salê jî parve kir. Hevserokê DFG Serdar Altan û rojnamevan Haqî Boltan Rapora bi tirkî û kurdî xwendin. Di raporê de hat gotin 11 jê jin 120 rojnamevan û xebatkarên medyayê hatine kuştin. Di şerê li Xezayê de 75 rojnamevanên Filistînê, çar yê Îsraîlî û sê jî Libnanî hatine kuştin. Li Sûriyê jî sê rojnamevan hatin kuştin. Edîtorê Ajansa Rojnivîsê rojnamevan Silêman Ehmed ev 72 roj in hê jî ji aliyê Asayîşa PDK'ê ve hatiye revandin û agahî jê tune ye. DFG'ê got, di 2023 an de li Tirkiye û Bakurê Kurdistan jî siyaseta zext û zora li rojnamevanan dewam kir. Serdema erdhejê jî di nav de bi dehan rojnamevan ji sedema çêkirina nûçeyên derbarê erdhej û bûyerên rojane de hatin girtin. Di erdhejê de 25 xebatkarên çapemeniyê jiyana xwe ji dest dan. Hevseroka DFG'ê Dîcle Muftuoğlu jî di nav de gelek rojnamevan jî hê jî girtî ne. Di sala 2023 an de 280 rojnamevan û 821 caran derketine pêşberî dadgehê. Desteya Bilind ya Radyo û Televîzyon RTUK'ê jî ceza li ser cezayan dane bi dehan kanalên televîzyonan. Ev bû 72 roj in ku agahî ji Silêman Ehmed tune ye edîtorê Rojnivîsê Silêman Ehmed ji bo serdana malbata xwe çûbû taxa Şêx Mexsûd a Helebê û di vegerê de ji aliyê Asayîşa PDK'ê ve hate revandin. Ev 72 roj in Asayîşa PDK'ê agahî ji Silêman Ehmed nade malbata wî parêzeran. Rojnivîsê derbarê mijarê de careke din daxuyanî da. Asayîşa PDK'ê bi tundî şermezar kir û diyar kir ku Silêman Ehmed di talûkeyê de ye. Gudanêja li Kobanê qezeyeke din çêbû şeş kes birîndar bûn. Şehîd şahidên bûyerê gotin li ser pira Qereqo Qozaqê otobusek û kamyoneke mezin li hev qelibîne û otobus di çemê Firatê de wergeriya. Şahidan her wiha da zanîn ku di encama qezayê de şeş welatiyên di otobusê de birîndar bûne, ew rakirine nexweşxaneyê bajarê Minbicê lê ajokarê kamyonê piştî qezayê reviyaye. Welatiyên Xilikanê ev sê roj in di çalakiyê de ne. Xelkê sînorê navçeya Xilikan a ser bi bajarokê Dukan yê girêdayî parêzgeha Silêmanî ve ji ber rewşa xerab a xizmetguzariyê ev sê roj in di nava çalakiyan de ne. Rêya sereke ya Silêmanî û Hewlêrê li wesayîtên barhilgir girtine. Welatiyan diyar kir heta niha tu pirs berpirseke ku bikare daxwazên wan pêk bîne nehatiye serdana wan. Daxwazên welatiyan ew in ku elektrîka netewî weke bajarokê Dukanê were dayîn, rêyên sînorê xelekan xelekan werin nûjenkirin ku hemû Herêma Kurdistanê jê sûd werbigire. Welatiyan tekez teqez kirina ku heta hikûmet daxwazên wan pêk neyne wê çalakiya wan berdewam bike. Di meha Kanûnê de Li Tirkiyê 154 karkeran jiyana xwe ji dest da. Meclîsa Tenduristî û Ewlehiya Karkeran ÎSÎG'ê rapora xwe ya cînayeta kar a kanûnê eşkere kir. Li gorî vê di meha Kanûnê de çar jê jin bi giştî 154 karker di encama cinayetên kar de jiyana xwe ji dest dane. Di nava kesên jiyana xwe ji dest dane de pênc zarok û şeş penaberên jin jî penaber jî hene. Û tura nûçeyên ji Rojhilata Navîn û cîhanê li Bexdayê du endamên Heşdî Şabî hatin kuştin. Çavkaniyên ewlekariyê yên Iraqî û rayedarekî Heşdî Şabî diyar kir ku roja Pêncşemê îro li hember avahiyeke rêxistina wan a li Bexda bi dronên êrîşek hatiye kirin. Di encama êrîşê de du endamên Heşdî Şabî hatin kuştin ku yek ji wan alîkarê fermandarê operasyonên li Bexdayê Muştaq Talib El Seîdî ye. Heft endamên Heşdî Şabî jî birîndar bûne. Heşdî Şabî ev bîlanço piştrast kir û hêzên Amerîkî sûcdar kir. Berdevkê Serokwezîrê Iraqê Yahya Resûl bi daxuyaniyekê got hêzên leşkerî yên Iraqê hêzên koalîsyona navneteweyî ji vê êrîşê berpirsyar digirin. Di êrîşa li Îranê de jî hejmara fermî ya miriyan 84 e. Doh li bajarê Îranê bajarê Kirman li ser gora Qasim Silêman du êrîşên bombeyî pêk hatin. Hejmara kesên di encama êrîşan de mirine hate sererastkirin û wekî bi awayê fermî 84 kes hatin eşkerekirin. Ji ber hejmara mezin ya birîndaran dibe ku hejmara miriyan zêdetir bibe. Li Myanmarê cuntaya leşkerî 9000 kes efû kirin. Cuntaya leşkerî ya Myanmarê ragihand ku ji ber salvegera serxwebûna welat wekî her sal îsal jî efû derxistine. Roja pêncşem îro Konseya Rêvebera Dewletê di daxuyaniyê de got ji bo 9652 girtiyên li girtîgehan efû hatiye qebûlkirin. 114 girtiyên biyanî jî wê ji efûyê sûd wergirin û ew ê ji ber sedemên du alî û însanî bêne dersînorkirin. Moskova û Kîevê bi sedan esîrên şer bi hev guhertin. Rûsya û Ukraynayê ragihand ku di nava şerê giran de wan 230 esîrên şer bi hev guhertine. Wezareta Parastina Rûsya bi rêya Telegramê got piştî pêvajoyeke danûstandin 248 leşkerên Rûs ji xaka ku ji aliyê rejîma Kîevê ve tê kontrolkirin vegeriyane welatê xwe. Li Fransayê di sala 2023 de 94 jin hatin qetilkirin. Wezareta Edaleta Fransa ev bîlanço piştrast kir û ragihand ku 94 jin hatine qetilkirin. Wezareta Edaletê diyar kir ku li gorî salek berê qetlîamên jinan 20% kêm bûne. Wezîrê Edaletê Eric Dupont got pergala edaletê ya Fransayê ji bo tundiya li ser jinê nebe li ber xwe dide. Em hatin dawiya nûçeyên xwe yên saet çardan guhdarên hêja em spas dikin ji bo guhdariya we di xweşê de bimînin.